Li Rojavayê Kurdistanê her kes cihê xwe di şoreşê de digire, çi di mewziyên şer de û çi di berevaniya şervanan de. Her wiha dayik jî cihê xwe di şoreşê de digire û bi amadekirina xwarinê ji şervanan re radibe. Di heman demê de rojane grûpek ji dayikên Kobanê bi amadekirina xwarinê ji şervanan re radibin. Em nên ji şervanên YPG û YPJ û hêza Qesedê re çêdikine. Hîro tiştek ku erî hindik em ji wan re dikine xizmetê va xwarina ye. Em pişta wan in. Ji ber ku em niha xwarinê çêdikine 5000 şervanî ye. Me ji vê sibê de pata çêkirin, me pata sor kirin, goşt keland, me behcanê sor şiştin, me îsot şiştin û me niha jî hazir dikine. Xwarina me kêm derketî em ser temam dikine ku em ji bo şervanê xwe. Dayikên ku bi vî erkî radibin 16 grûp in û her rojekê sed dayik xwe amade dike ji danê sibehê ta êvarê û bi moralek bilind. Wala morala me pir e bilind e yanî em çiqasa ku biteebin em çiqas kar bikin yanî li ber çavê me nê. Em vê sibê saet 5 de hatine bi me ku em hîn nehatine. Yanî em çiqasa ew bikin yanî em êmek çiqas bibînin ne goreyî şervan ku di biqasê di mewziya dane û biqas sibê heya êvarê cebha dane em yanî çi bikin hindik e ji wan re. Û îcarê hinek ji darine hindê ferîd şîvê dikin. Hinek li vir dikin hinek li wir dikin. Her yekî lazim e 25 ne kêmtir bê. Li gorî şopandina NRT ji amadekirina xwarina şervanên ku bi operasyona Fermandar Fêsel Bavê Leyla radibin re, diyar e ku ta ana du navend hatine avakirin ji amadekirina xwarinê re. Yek li Bendava Tişrîn û ya dîn li Pira Qereqozak. Li van her du navendan xwarina 5000 şervan rojane tê amadekirin. Baran Misko, NRT, Bendava Tişrîn, Kobanê.